Di raporta herî dawiyê ya Navenda Belgekirin û Binpêkirinan li Bakurê Rojhilatê Sûriyê wiha behsa wan navçeyên ku rastî êrişan tê kirine li navçeyên Rojavayê Kurdistanê meselen li Efrînê, li Girê Spî, li Serêkaniyê ku Tirkiyê ew dagîr kirine, çekdar û Tirk li wê derê ne. Ji sala 2019 ve heta cotmeha 2022 yan yanî heta meha derbas bûyî ji ber êrişên artêşa Tirkiyê û çekdarên girêdayî Enqerê bi sedan kes hatine kuştin, birîndarkirin, astengdarkirin, gelek dibistan jî wêran bûn û ji kar ketin û bi hezaran xwendekar jî ji xwendina xwe bêpar man. Ez ê ji we re behsa wan binpêkirinên ku li wê deverê çêbûne û çêdibin bikim. Di navbera salên 2019 û 2022 diyan de Li Efrînê, li Girê Spî û Serê Kaniyê ji ber êrişên Tirkiyê binêrin çiqas kes hatine kuştin, canê xwe ji dest dane, birîndar bûne, bûne kêm endam, astengdar. 758 kesan di navbera van salan de canê xwe ji dest dane hatine kuştin. Yanî di navbera 2019 û 2022 diyan de her wiha 105 zarok Di nava wan kuştiyan de bûne û 92 jin jî hebûne di nava 758 kesan ku janê xwe ji dest dane. 4455 kesan kes birîndar bûne. Di nava wan birîndara de 336 zarok hebûn û 281 jinên birîndar hebûn li ser destên çekdaran û hêzên Tirkiyê bûne qurbanî. Her wiha li gorî raporta Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Bakurê Rojhilatê Sûriyê ku navendeke piştrastkirî ye yanî li ser belgeyên ku dikevine dest wê wê raportê yan jî wan raportan belav dike, li navçeyên Kurdî yên ku Tirkiyê dagîr kirine 1012 kes hatine girtin, ji aliyê hêzên Tirkiyê û çekdaran ve hatine girtin û gelek ji wan girtiyan bi giranî hatine îşkencekirin. Li gorî raportê ji ber êrişên ku çûne ser wan her du her sê bajarên Rojavayê Kurdistanê Efrîn, Serêkanî û Girê Spî 301 kes bûne astengdar yanî seqet bûne. Raport dide zanîn ku ji ber êrişên Tirkiyê li navçeyên Efrîn, Girê Spî û Serê Kaniyê yên dagîrkirî 36 dibistan wêran bûne. 817 dibistan ji kar ketine û di encamê de jî 86 hezar xwendekar ji xwendina xwe bêpar mane, mehrûm bûne. Di adara 2018 de yanî dema ku artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê herêma Efrînê dagir kirin, ji wê demê ve di cotmeha 2019 de jî Girê Spî û Serê Kanî ji aliyê hêzên Tirkiyê û çekdaran ve hatine dagîrkirin. Yanî 2018 Efrîn çû, yanî çû dibêjim, yanî hate dagîrkirin di adara 2018 de, di meha dehan 2019 de jî Serê Kanî û Girê Spî hatine dagîrkirin. Êdî ji wê demê ve ev binpêkirinên ku min ji we re bi tablo behs kirin berdewam dikin.